Belê temaşevan wê danişan ez berdewam dikim û girêdana me ez bawerim hazir e li Mêrdînê kê heye Mihemed Xalis Îş me pê re xeber bidin ew jî mêvanê wî heye mêvanî Memet Onur e û me behsa çi bikin ew li bazara gund hatiye vekirin û bazara gund helbet gava ku meriv bêje tê vekirin jî me behsa tiştên gelekî wiha xweş naturel û yên xwezayî yên tebîî em ê bikin û li ser vêya jî ji bo destek û piştgiriyek dibe ji bo çandiniyê ev jî gelek xweş e û ev jî Midûrê Karên Şaredariyê Birêz Mehmet Onur e kampê re xeber din kengî vekirin çawa vekirin û niha çi dikin çawa dikin sibê rovê planê wan çi ye gava ku helbet rêya me jî bi Mêrdînê ket êdî belkî ew jî bi adreseke Ku meriv here wirê piçekî danûstandineke organîk bike. Mehmet Xalis Rojbaş te re ev çi bû çawa bû kengî vebû niha di çi astê de ye? Yanî xelqê wê derê pir tên tişta dikirin yan jî ew kesê ku têne dikirin turîst in, turîstê wê derê ne? Kerem bike guhê me li we ye. Belê birêz Hesan Ortaç roja we bi xêr bê. Bi rastî ji bo na bajarekî çiqas weko bê vêberhenan girîng in lazim in. Bi rastî ji bo nan tiştên ku weko bê cuhdkara a li hilberîna jî gelek xebatên cûr bi cûr têne kirin ji bo na ku ew jî girîngiyeke mezin zehf di civakê de digirin. Şaredarên Midyadê birêz Weysî Şahîn got em vaqa xebata dimeşên lê belê gerek em cuhdkarê xwe an hilberînê xwe ji bîr nekin ji bo na ku ew jî xebateke zehf xweşik dimeşênin ji bo na ku em tehmên gunda ê xwezayî em hê bêhtir bigihêne welatiyan nihakê bazaran sûkan firaxên gunda hatiye vekirin nihakê em li wê sûkê ne. Li pişt min jî weke ku hûn dibînin ji serê sibehê weke ku pişt li mêja sibehê hilberîner têne vir û li vê dê firaxê xwe dideynin kesên ku tişt ji we re lazim in weke şîr û mast weke fêkiyên dî çi lazim in tên ji vê dê distênin ji xwe re dibine malê. Bi rastî ev der cihekî zehf baş çêbû girîng çêbû ji ber ku ne bi welatiyê tenê ên Midyadê wekî dî ji hawîrdorên bajarên me weke Şirnex weke Batman weke Diyarbekir ew jî wexta ku di vir re derbas dibin Ew jî tên tiştên ku ji wan re lazim in dikirin û dibine malê xwe. Bi rastî wekî dibî geştyar jî tên ji vê dê danûstandinê xwe dikin û dibine malê xwe. Nihakê jî mêvanê me ka şare Midûrên Karûbarên Şaredariya Midadê Birêz Mehmet Onur mêvanê me ye. Ew jî wê girîngiya vê bazarê ji me re bêje. Birêz Onur bi xêr hat nava şara me. Hûn karin behsa vê xebata xwe bikin çiqasî baş çêbû ji bona Midyadê? Belê. Ev pazara gundiya berê deverke wilo nebû. Birêz Şaredariyê Midyadê Veysî Şahîn wexta li sûkê digeriya ev gundiyê me dihatin va firaxê xwe li sikaka de li ber dikana de her yekî li deverkê difirot. Got wilo çênabe em ê cihkî ji wan re çêkin de qena hemû li wê dê firaxê xwe li wê dê bifiroşin. Tebî li vê dê gundiyê me tiştê got çênin tênine vê dê gerek petîx bin, zebeş bin, tirh bê, hejîr bin wekî dî hêkê xwe, mastê xwe wana tênin li vê dê difiroşin. Ev jî ji bo xelkê bajar jî çêtir çêbû. Ew jî têne vê dê wexta têne vê dê nagerin li vê dê hemû ku îhtiyacê xwe li vê dê hemûkî dikirin û dibine malê. Tebî ev xizmet Ne ê gundiyê Midyadê tenê ya. Ê dora me, ê gundiyê Hezexê, gundiyê Kerburanê, gundiyê Stewrê, gundiyê Kercosê, gundiyê Omeriya jî têne vê dê firaxê xwe li vê dê difiroşin. Ev jî xizmeteke başxanê me birêz Weysî Şahîn e. Ji bo xelkê Midyadê ku li vê dê rehet bibin vê xizmetê kir. Rastî li va bajarên Rojava ê Batiyê dimeyzînin wexta ku sûkê hewlên divekin bi taybetî welatîn çine va di danûstananê xwe dikin lê belê piçikî jî fiyetê we biha ye. Ez bawer dikim li vê dê fiyet ne biha ye belkî hê kêmtir jî tê firotin hilo. Na li vê dê fiyet zehf uygun in. Ne biha ne. Yanî weke li gora bajarê dî zehf zehf uygun ev fiyet. Ji bo wilo xelkê me tê ji vê dê alişvêrişê xwe dike. Wekî dî ev xelkê me Weke min got berê li sikaka, li ber dikana, havîna li ber sihê bûn, şivistana li bin berf û baranê bûn. Vêca birêz Şaredariyê Midyadê Weysî Şahîn got wilo çênabe ji xelkê me em ê deverkê wilo çêkin. Me projeke wilo gerîştirmîş kir û me vêga ev proje vêga weke li pay me dibînin. Însan ser bankana dirûnin, ser tezgahê xwe malê xwe dideyne wê dê temîz û paqij û hîjyenîk. Hûn ti heqê jî ji wan nastên ez bawer dikim. Na heqê em ti heqê jî ji wan nastên ev jî xizmeteke belediya me ye, xizmeteke birêz şaredariya me Weysî Şahîn e. Rastî rêziknameyên dîne jî hene ew e ku ji bo na vîrusa koronayê hûn maskê li we bela dikin, dezenfektan, hûn karin behsa we jî bikin. Erê ew jî her ro heftiyê du roja tên li vê dê xizmetê em xizmetê didin. Li vê dê ê ku bê maske tên, ê ku bê dezenfektan tên em hemikî li we bela dikin ev jî xizmeteke belediya me ye. Belê em serkeftê cor dixin mala we ava. Ya we jî ser çava. Birêz Hesen Ortaç, niha kê mêvanekî me yê dî jî heye ew jî bazarcî Şîrîn Îbrahîm ka ber ew were ji me midûrim kerem kir werine vî alî. Ka ser xêrê bê ji were hûn ê bê çi hûn karin behsa vê xebata xweşik bikin. Ewel şî em ji we memnûn in. Ev bazar ji me re çêkirin û bazar gelek xweş e. Ehe xelkê gunda tên, tiriyê xwe tênin, petîxê xwe tênin, mastê xwe tênin. Yanî gelkî ji me re baş çêbûye. Em ji şaredariya Hêdê jî memnûn in, ji Weysê Şehîn û çi kesê pê re xebat kirî di vir de em ji wa tev de memnûn in. Yanî her tiştê me bi kêfa me ye, her tiştê me baş e û bazarek xweş e û em gelekî ji we memnûn in. Rastî birêz Mehmet Onur jî got ku bey niha li bin tavikê, li bin baranê hûn disekinîn, niha kê çawa çêbû? Xwedê niha em di bin seyê de ne û gelek xwe ji mask li me têne wezandin û her tiştî ji me re tênin û tawle ji me re danîne û kursî danîne û û heta bi cihê li me jî heye, cihê tuwalet ew jî çêkirine. Em ji wan memnûn mam zêdeyî wile çi ji wan dixwazin. Saeta we xweş. Belê saeta we jî xweş û ser xêrê be înşallah. Xwedê ji te razî be û Xwedê ji me tev de razî be ji we jî razî be. Malî ava. Li ser serê. Birêz Hesen Ortaç em li bazaran, sûkan wekû bê firaxên gundayê ku têne firtin em li wir bûn şaredariya me diyar de gelek xebateke xweşik niha gel darxistiya. Em hem wa pîroz dikin û hem ji bona hilberînerê me jî em dê pîroz be û dîsa gotinên din li navendê. Meme Xalis gelekî spas ji te re û her wiha vê bazara xweş û hemû organîk hem careke din wan pîroz dikin wan spasiyê xwe jî ji wan re bidibêjin.